Belê temaşevanê ja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim Swêdê li cem mêvanê xwe birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî dem baş birêz Menal ji sala 1982 yan de ev protokol ev rêkeftin navbera her du birêzan Îdrîs Barzanî û Abdullah Ocalan de hatibû îmzekirin û ji sala 1999 de birêz Abdullah Ocalan di zîndanê de ye. Çima îsal sala 2020 ev name yan jî Abdullah Ocalan banga bicîkirina vê rêkeftinê ji PKK kir? Di destpêkê de serê gelê Kurd di vê roja xemgîn de beresaxê koçkirina dawî ya hunermendê mezin Seîd Gabarî. Belê. Di vê derê de bi rastî dema gotin namê dimeyzênê û di vî wextî de û li ser ku diaxivê û çima diaxivê û pêwendiya telefonê di warê siyasî de gelek pirsa tênê ber çavê ma. Em ê ji nama wî dest pê bikin wextê ku dibêje di sala 82 de û yek ji xalê herî giring di wî wextî de ew bû gereka her partiyekî di beşê xwe de kar û xebatê bike, nabê di parçê dîtirkê de destrêjayiyê bike û li gor wê peymanê jî kê Kurdistanê Qendîl weke tu bêjî ji wan re qebûl kir ku kar û xebateke xwe tê de berdewam bikin, lê destdirêjayiyê kesek karê kesekî dîtirkê de neke. Baş e gelo ji sala 82 heta weke îro wextê em li ber çav dênin û dema ku Ocalan li derveyî zîndanê jî kê bû. Çend cara destê xwe kişandine nav her sê parçeyê dîtirkê di Kurdistanê de, çixa şer û xirabûn û wêrankirin bi destê PKK hate kirin, kê ew îtîfaq nebire serî, kê îltîzam pê nekiriya, ji ber vêna em ê karibin bersivê êdî bêne ziman, di bîr û baweriyên de nama wî na di wextekî de tê got PKK îro roj di nava tehlûketeke pir mezin de ye di warê siyasî de, îro sîgnalê navdewletî êdî nema li ser xaka Sûriyê kesî qebûl nakin, yanî nama James Jeffrey ên ji xeynî Rûsya û Amerîka pê ve li ser erdê nebe, ez vêna dikime nama xapandinê, nakime nameke aştîbûnê, ji ber ku Ocalan di vir de da xuyakirin xwe bi xwe li derwê qeliban, xwe bi xwe zelal û hişkereç gelê Kurd re kir ku ewî tu derba emzê xwe 24 saeta jî kê nebiriye serî, bi tu terefê Kurdî re levhatin nebirine serî, tim û tim xapandin bû, tim û tim emrê xwe pê dirêjkirin bi va axaftinê pir mezin. Baş e. Pirs di vir de ew e birêz Menal, heta çi qasî çi radeyekê PKK wê pabend bibe, wê multezim be bi vê biryarê yan bi vê bangê ji rêberê PKK ku PKK rêberê Abdullah Ocalan rêberê PKK ye. Eger bi ya wî nekin, bi ya kê wê bikin? Yanî heta çi qasî wê pabend bin bi bicîkirina vê rêkeftinê û wê li rêkeftina 1982 ya vegerin? Spas ji bo vê pirsê, bi rastî jî kê di vê derê de pirsa herî giring ya ku ji xwe ku em bên şîrove bikin û ser bisekinin ev a. Gelo îro li gor ku PKK didê te xuyakirin Abdullah Ocalan însanekî êsîr e, yanî dîl e di hepsê Tirka de ye. Baş e gerê ku 20 sala di hepsê de bê karê çima ne PKK ev axaftin kir, çima ne Qendîl kir, çima ne Cemîl Bayik kir wekî nemûne, çima însanekî ku ew dibêjin dibê dîl e dikê. Di do Ocalan bi xwe ew peyman û soz nebirine serî û Qendîl li ser vî rihî û ser vê zihniyetê ava kiriye û îro Qendîl û Cemîl Bayik û kesê pê re xwedî hêza eskerî ne heta çi radeyî ê gotina Ocalan qebûl bikin ez qet vêna bawer nakim. Ji ber heker bêt û gotina Ocalan qebûl bikin, yanî em wekî nemûne bên ziman, yanî di vê derê de dawîbûna PKK û PKK qet vêna qebûl nake. Yanî wekî nemûne çima Ocalan daw nekir, dema ku PKK hat Şingal ji Herêma Kurdistanê bi dizî û bi xapa û bi hîle qut kir, bi destê Murtezîqê Heşda Êzîdî gor ava kir, navê Heşda Şebî Êzîdî û îro Partiya Heşda Şîî di wê derê de, çima Ocalan behsa wê nekir, çima behsa komkujiya nekir, çima behsa xwekişandinê ji xaka Kurdistana em bêjin Rojhilat Rojava nekiriye, çima behsa rewşa taybetî Kurdistana di bin destê Tirka de îro hatiye mesela Zêrka Wertê û Qendîlê û problemê başûr di ber çav didênê, dibê gereka em li ser ev behr ji kêre ya ne ji kêre li ser vê şer nekin. Ez dibînim ne Qendîl biya wî dike ji ber ku ê weke dibê hinceta wa di meselê de hebe û ne Ocalan jî cedî ye di va axaftinê xwe de. Belê. Li gor rêkeftinê divê pkk ji bo ji bo Bakurê Kurdistanê were vegerandin yanî ji her sê parçeyên Kurdistanê werin derxistin. Eger em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin, mîkanîzm û aliyet wê çawa be? Te jî niha behsê kir James Jeffrey her wiha bang dike aliyên Amerîkî, hin aliyên Kurdî bang dikin ku divê pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Mîkanîzm û aliyet wê çawa be? Ev pkk wê çawa ji Rojavayê Kurdistanê derkeve da ku Kurdên Sûriyê, Kurdên Rojava bi tena serê xwe çarenivîsa xwe binivîsînin? Di vê derê de ji ber ku rewşa Sûriyê bi taybetî heger em li dawî meyzênin yanî problemê ku di nava rejîmê ve ji aliyê Ramî Mexlûf ve û ji aliyê Esma El Exres ve, ji aliyê Rûsa û daxuyaniyê wan ve, ji aliyê Amerîkiya ve hemû didine xuyakirin û rewşa Sûriyê êdî divê çareser bibê. Di çareseriya rewşa Sûriyê de divê grûpê çekdar tê de bi giştî nemênin yanî ew grûpane bi hemî rengê xwe ji xeynî Ew ê ku şer'iyeta Rûsî yanî weke rejîma ku em nebêjin Beşar em bêjin qeweta eskerî destê xwe dibêne û ji aliyê dî Tirkiyê ve Amerîka gelo ê kîja hêza bi xwe re bihêlê û qebîl bikê. Di vir de Qendîl evê nameyê dixwênê li ber çav didênê ji ber vê yekê jî ev name hat. Lê heker bêt û em li mîkanîzmê bipirsin pirsa hela bere îro kesekî weke Aldar Xelîl derkevê bêjê me nameya Ocalan serokê xwe qebûl kir, Em ji îro pê de têkiliyê me bi Qendîlê re tune ne, berek kadroyê Qendîlê û rêxistina Qendîlê ji nava xwe bi giştî derxin û levhatina mala kurdî ê pir sehel bê. Bawer ke ti problemê mala kurdî ê tune bin, dema ku kadroyê Qendîl û Qendîl vegerê di Qendîlê derûnê û kar û xebata xwe ji Başûr derxin, ji Rojhilat derxin, û berê xwe bidin ji Şingalê derkevin, ji Mexmûr derkevin û berê xwe bidina Bakur û weke dibêjê meydan û qada xebata wa di wê derê de ye. Em bi xwe jî mê pîrozbayiyê li wan kin wextê ku herna di Kurdistana Bakur de li wê derê kar û xebata xwe bikin. Lê baş e ji bo çi heta weke vê saetê Qendîl Bersiva serokê xwe nadê. Ji bo çi derew li miletê xwe dikirin di wextna de bi hezaran derxistine demonstrasyona digotin Ocalan nerehet e, heşa, mîza wî ne paqij e, muwê serê wî diweşin, dîtina wî ne baş e. Lê îro Mihemed Ocalan dibêje dibê di pêvendiya telefonê de dengê wî pir zelal bû, dengê wî pir xweş bû, siheta wî pir li cih bû. Yanî divê dê xwe bi xwe li derewê diqelibênin. Gerek e Qendîl wextê ku Ocalan weke serok qebûl bike, dîrek daxuyanî daba nexuyakirin gotiba em vê nameyê hurmet dikin, rêz digirin û em destê xwe ji parçeyê dî derdixin. Baş e birêz Menal, yanî bersiva Qendîlê ji bo banga Abdullah Ocalan wê çi be bi nerîna te de? Ez bi xwe weke şexs bawer nakim Qendîl ji ber ku Qendîl êdî ne Ocalan e. Belê. Qendîl yek şert heye wextê ku îro rejîma Tirkî plana xwe bidê xuyakirin, plana zelalkirin jî kê çawa ye dema ku Ocalan bidê xuyakirin di nav gelê Kurd de ku zilamê wa bû bi destê wa ava bûbû. Wextê ku Ocalan derkevê di nava miletê Kurd de yanî di nava miletê pkk wextê ez bê miletê Kurd ne ji xwe temsîla miletê Kurd e di nava pkk de ê şûna wî hebê lê di Qendîl de îro warê eskerî di destê rejîma Îranê û Bayî Qwana ye tu cihê wî tê de yê tune bê di vê derê de ê sîra di neqeba wa her duwa de ê zelal û hişkere bibê û ez bawer im heta Ocalan ceddî bê di gavê xwe de heta bi rejîma Tirkî de levhatinê siyasî ku rejîm pê re qebûl bikê Û heke li ser mafekî weke ew kantonê ku ew dibêje uma dîmokratî bê, ê bêhtir ji berjewendiyê miletê Kurd re bê, ji vê destdirêjayiya ku derbasî parçeyê dî Tirkê dibe û Kurdistanê bi belaş wêran dike, bê mane û ne ti. Yanî di vir de pirseke pir zelal heye, gelo pkk sînorê siyasî dewleta qebûl dike ya na? Ocalan bi xwe dibêje, dibê sînorê Tirke dewleta gerek em hurmet bikin, paşa wextê tu hurmeta sînor bike tu di Başûr de çi dikê? Îro hikûmeta Başûr heye. Ti di Rojhilat de weke tu bêjê partiyê siyasî hene, di îro di Kurdistana di bin destê Sûriyê de rêxistinê siyasî hene, evê tevgerê ji wan re berde, vegere qada xwe, di wê derê de xebata xwe berdewam bike. Yanî ev tê wateyê ku parçebûneke zelal di nava PKK'ê de heye û çêbûye. Heger em nebêjin parçebûneke zelal heye ew bi xwe du proje îro hene di nava PKK'ê de. Projek jê di riya Ocalan de ye, di riya partiya AK Partî de ye yanî di riya Erdogan de ye. Projeya dîtir kê tiriya Demirdaş Cemîl Bayîk xwî dimeşênê projeya bi CHP'ê re ya. Ev bi xwe jî kê didê xuya kirin ku du teref êdî hinekî zelalbûnayê heye. Lê pkk zanê dema ku jevdû qut bibin ê boselê winda bikin. Ê pkk êdî ber bi dawî bi carekê herê ji ber weke projeka li ser esasekî Kurdistaneke serbixwe û me bigihêna ma parastina demokrasiyeta dewletê dagirker piştî vaqa şehîda êdî ê milet nifretê li vêna bênê ew bi xwe jî atirsin ku nama Ocalan bêhtir xapandin bê bixwaze rihekî dîtirkê bidê xwe heta demeke dîtirkê ji ber tim û tim wextê destekê Kurdistanê destkeftî çêbûne Ocalan ev name dana û bala yanî wekî nemûna dawiya ji te re bêjim wextê ku mala Talebanî hatin ku ew kesana teslîmî Îranê kirin û hate îdamkirin, dîrekt Qendîl mesela pêşmergekî li Lîbyayê derxist û tu esas û tu rastî tê de tune bû, bes xwestin ku balê bikişênin miletê Kurd bixapênin. Belê. Dawîn pirsyar birêz Mela li ser nakokiyên ku li Zînê Wertê çêbûne. Di vê dema dawiyê de me dît ku gelek nakokî li ser wê herêmê ku li Herêma Kurdistanê ye derketin. Pkk bi aşkere rayedarên wê, berpirsên wê derketin gotin ku ev herêm Zîna Wirtê yê me ye yanî ya pkk ye. Tevî ku hêzên Pêşmerge yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hevbeş in ji pdk, pêşmergeyên pdk û pêşmergeyên YNKê li wê derê de hebûn. Li ser çi esasê pkk vê daxuyaniyê didin û dibêjin ku Zînê Wirtê xakeke pkk ye? Ez bawer im ev te bersiva nama Ocalan bi zelalî da. Belê. Te bi te bersiva em bêjin ew ê peymana 82an da. Baş e di vê derê de weke te anî ziman yek jê ne qedepê pêşmergê qedepê çûne wê derê weke awa di reklem û mîdyayê xwe de got û heta pêşmergê roj jî xiste nava meselê de. Pêşmergê Herêma Kurdistanê û Serokatiya Pêşmerga em hemî zanî ji Yekîtî Niştimana ê got te çûde wê derê de. Ji xwe pirs di vê derê de ye, pkk li Zînewetê çi dike, karê wê li wê derê çi ye? Pkk karê wê li Mexmûr û Şingalê çi ye? Pkk karê wê li sîrorê Kurdistana ê di bin destê Îranê de çi ye? Ev hemî pirs in. Ev hemî li vê derê didê te xuyakirin, hemî ji bo wî tevdanê û xirabînê ye. Ev ê rojê bê zelal û diyar bike, gereke Qendîl bersiva Ocalan bide, gereke bi taybetî Aldar Xelîl û Salih Mislim û Mezlûm Kobanê bi taybetî ê ku îro dibêje ez projekê dimeşênim yekrêziya mala Kurd dixwazim bere bersiva nava Ocalan bide, em ê hingî rastî û nerastiyê di siyasetê de bibînin. Ne em hevdu bixapênin di bin saha navê gotinê mezin de û em nama Ocalan bikine îro sîwanek em hemî di bin de li mêj û rojiya bikirin nameyeke bê tu mane jê re tune ye wextê ku Qendîl bersivê bi zelalî nedê. Belê. Birêz Menal Hisko, şirovekarê siyasî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.